Dewleta Tirk siyasetên xwe yên derbarê pirsgirêka Kurd di ser Sûriyeyê de ferz dike. Li ser vî esasî tecrîda li ser Rêbertiya me bi awayekî hîn ziravtir berdewam dike. Ev yek mafê hêviyê yê ku di hiqûqa navdewletî de hatiye diyarkirin paşguh dike ji nedîtî ve tê, ber bi çareseriyeke kokdar ve naçe. Rayedarên dewleta Tirk baş dizanin ku mijarên tecrîtê û mafên hêviyê neyên çareserkirin, ti çareseriyên din pêş nakevin. Hemû cîhan û raya giştî şahîdê vê yekê ne ku Rêber Apo ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bûye bingeha qeyrana Rojhilata Navîn bi awayekî stratejîk gavan davêje. Di aliyê fikrî, felsefî û pratîk de hemleyên dîrokî dide meşandin. Lê dewlet û hikûmeta Tirkiye li hember çareseriyê bi awayekî paragmatîk û keysbazî nêzik dibe.